Ji bultena nûçeyên Kurdî ya Berçav FM dem baş temaşevanên hêja. Polîsên leşkerî yên girêdayî bi Tirkiyê ve rêvebirê beşê lojîstî di rêxistina bihar de li Efrînê Endizyar Nûjî Mistefa dirivînin. Komên Îslamî yên çekdar yên girêdayî bi Tirkiyê ve êrîş dikin gundê Qestelê Kişkê yê girêdayî bi navçeya Şera li Efrînê û 15 sivîlan ji wî gundî dirivînin û wan dibin cihekî nediyar. Koma Nûredîn Zinkî êrîşî navçeya Cindêrsê li Efrînê dike û şeş kesan ji malbatekê direvîne bê ku were zanîn ku eger çi ne. Komên opozisyona Sûrî ya çekdar agir berdidin daristanokên zincirê Çiyayê Rojavayî li gundê Xilalka û derdora Riya ku digihê gundên Meydano yên girêdayî bi navçeya Bilbilê ve li Efrînê. Xoleya rahênanî ji 2500 mamosteyan re li bajarê Kobanî û gundewarê wê bi dawî hat. Piştî du mehan ji rahênana rêbazan û sîstema xwendinê bi serperiştiya komîteyeke rêveberiya dibistanan ya girêdayî bi desteya perwerdeyê ve. Balyozê Siûdî ji bo Rûsyayê ji Sûriye, Iraq û Tirkiyê daxwaza rêzgirtinê ji vîna gelê Kurd re dike û destnîşan dike ku welatê wî piştgiriya mafên gelê Kurd dike û bi taybetî di diyarkirina mafê çarenivîsa xwe de. Wezareta Perwerdeyê ya Sûrî encamên ezmûna lîseya giştî ango şehadaya senewî radigihînin yên xoleya duyemîn ya sala 2018. Wezareta Derve ya Amerîkî dibêje ku lûtkeya Stenbolê derbarê Sûriyeyê de ji lûtkeya Cinêv re nabe alternatîv yan jî pêguher. Spas ji bo temaşekirina we û bibînim xweşî.